Berê bînerên hêja beriya salekê li Eşrefiya Sihanam ya Cermanê yên gundewarên Şamê li dijî Durziyan komkujiyek pêk hat. Lewra doh bi şev Durziyên li her du herêman bi çalakiyan komkujî şermezar kirin û qurbanî bibîranîn. Xelkê her du deveran destnîşan kirin ku pêwîst e bûyerên bi vî rengî nema dubare bibin û berpirsyarên wê jî werin cezakirin. Di heman çarçoveyê de Durziyên li Şehba û Siwêdayê jî beşdarî bîranîna qurbaniyan bûn. Dawiya Nîsana 2025 an seba gotinên kîn û nefretê pêngaveke mezhebperest li dijî Durziyan li Şamê û Siwêdayê dest pê kir û piştre veguherî şereke çekdarî.